Ji ber rewşa pandemiyê hewldan û xebatên ji bo zimanê Kurdî jî bêtir li ser înternetê tên dayîn û kirin. Adnan Fırat Bayar ku 17 sala mamosteyî dike û pirtûkên perwerdeyiya Kurdî nivîsiye jî birêya online dersxaneya Kurdî vedike. Adnan Fırat Bayar balê dikişîne ku li Bakurê Kurdistanê fişara pişaftinê li ser zimanê Kurdî heye û ew jî wek xemxarekî Kurdî hewla ku pêşî li wê pişaftinê bigire dide. Bayar piştî yekê mijdarê dersxaneya Kurdî vedike û dê dersên ziman wêje û dîrokê yên Kurd û Kurdistanê bide. Rewşa pandemiyê seranserê dinyayê û li Kurdistanê jî ji bo mirovan ku di nav mala xwe de di hundirê xwe de bimînin û wext derbas bikin. Yani ji bo wan zemînek wisa ava kir. û di vê rewşa pandemiyê de ji xwe têkiliyê însanan li ser ewkê jî xurt bû. Li ser em bêjin online platformên online xurttir bû. û me ji goma de Musayê em jî li ser onlineê wekî dersxaneyek saz bikin, wekî gava yekem em bavêjin, em dest pê bikin, pêngava ewil, wekî sê meh em ê dersê bidin. Li gel bernameya diyarkirî li gor daxwazên welatî û xwendekaran jî dê bernameya dersxaneyê bê berfireh kirin. Adnan Fırat Bayar tîne ziman ku ew bi dersên zimanê Kurdî, wêjeya Kurdî û dîroka Kurdî dest pê dikin. Lê ger ku eleqeyeka baş bê nîşandan, ew ê jî hem kadroyê xwe hem jî çalakî û xebatê xwe zêdetir bikin. Em ê hewl bidin ku em xwe bigînin însanên em bêjin xemxwarê zimanê xwe, dîroka xwe û edebiyata xwe. Lê ev sê meh ji bo me tê wekî pîlot be. Yani ji bo ku em di pêşerojê xwe de xebatê xwe berfirehtir bikin, wekî pîlot be tê em ê biceribînin yani. Piştî 4-5 rojê din em ê dest pê bikin. û sê meh em ê dewam bikin lê piştî sê meh jî sê mehê din jî bûyî awayî em ê berfirehtir bikin. Li gorî eleqeya însanan jî hin em ê mamosteyê xwe em ê bikin. Yani hinek mamosteyê din jî em ê tevlî xebatê bikin. Heta niha ji pêncî kesî zêdetir ji bo perwerdeyî dîtinê serî lêdan kiriye û yên ku bixwazin dikarin wek grûpa malbatî jî dersên taybet bistînin. Sıddık Eren, Kurdistan 24 Diyarbakır.